Aha. Min tu dît tu vêga kovî. Ya qariyê reben ez ji bo wî gelekî baş im. Min tu dît tu vêga kovî. Eger tu bixwazî bi ser kevî, careke din e divê tu ciyekî çêtir bibînî ji bo xwe veşêrî. Ax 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 ax. Ceribandineke baş bû, ez ê te dibînim. Min te dît, divê tu niha karî bi derkevî. Tu vêga kovî? Min te dît. Ah. Oh, oh. Heyo! To vêga kovî. De derkeve te lîstik qezenç kir. Min tu dît ya qarî? Gelekî xweş e. Tu bi rastî jî tirsiya. Ez karim her kesî bi vê bitirsînim binêre. Ez ne tirsiyabûm. Ew cihê veşartinê li meydanê bû. Tu tenê mexzelîkekî. Erê wisa yî, em careke din bilîzin, tê qet nikaribî min têk bibî. Pavega kovî? Ew çi bû? Ew ê li wir kî ye? De were tovega kovî. Lîstik qediya. Gelo we tovega kovî dîtiye? Min li her derî nêrî û ez dibêjim ev ne demek rast e. Tovega kovî. Çavgirtî, te qet tovega kovî dîtiye? O ne girîng e. Gav giran, te tovega kovî dîtiye? Ez dixwazim wî bibînim. Baş e. Ez. Guh nede gav giran, ez ê bi tena serê xwe bibînim. Gelekî spas. Tu bi xêr hatî. Ax! Ew çû. Pêdiviya min bi alîkariya Gureguro heye. Toveka kovî wisa ji ortê winda nedibû. Gelo tiştek bi serî wî dihat? Tu bê em ê wî bibînin. Ez xeman dikim Gureguro. Ew ê li wî heywanê ku li min digeriya rast bê. Toveka kovî neçirvanekî çak e. Ew zane wê xwe çawa biparêze. Belê, lê te wî nedît. Ew heywan tirsnak bû û ew gelekî jî mezin bû Gureguro. He? Ya karî binêre. He? Binêre, ez dibêjim me hinek şop li vir dîtin. Ev teqez yê tovêga kovî ne. Ah! Ah! Te jî dît Gureguro? Li wê dera. Çi ye li wir? Çav, çavên tirsnak. Ez dibêjim ew min dişopînin. Ez bawer im ew aşaq an jî çeqelek e. Ji kengî de tu çeqelan tirsiya karî? Ya şeş li vir çi ye? Tu ji guran ditirsî, ma tu natirsî? Belê, baş e gur hêspikan dixwin. Hey, tu her kî bî çima tu xwe nîşan nadî? Belkî ev çavana ne ya heywanekî bin. Hey, Gureguro, tu dibêjî ruhê xebîs çavên wan hene? Helbet, çavên wekî masiyên pençikên wan heye û peskoviyê baskê wan hene û tovê bufaloyê xwedîmejî. Ah! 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 Gosist? Ma ev tu yî? Hey! Bi rastî jî di tîpiya min de heywanek heye. An jî hebû. Belkî jî tevxewnek bû, hin? Hey! Bes bide dû min. Erê, ez ji te netirsiyam. Eyloyê mezin? Li vir tiştê mirov jê bitirsi çi ye? Te gelek dem wan da nekir bi nêrîna tiştê li dora xwe, dar, heywan, stêr. Tu tim temaşe dikî û tê temaşekirin. Tişik bi vê ve nîne. Bi ser tirsê ve here, ji wê nereve. Erê, xebera te ye Eyloyê mezin. Divê ez bi ser tirsên xwe ve herim. Ez ê vegerim rast li nav çav binêrim û ez ê bibînim xwediyê wan çavana kî ye. Ez şaş bûm gure guro. Divê em ji çavan nereviyana. Divê em bidin dû wan. Tiştê Eyloyê mezin got ev e. Wê gavê were em wan bibînin, her wiha em kar bibînin bê ew qas dem kêl me dinihêrî. Binêre, li wir in gure guro. De em herin, dê! Weke dixwazin bidin dû wî gure guro. De were! Eyloyê mezin rast gotiye. Divê tu bi ser tirsên xwe ve herî, ne ji wan birevî. Min ew nuh dîbûn. Wa li wê derayê, li vir, li hêviya min be gure guro. Lê çawa heywanek rapelikê cihekî wisa bilind? Ya karî neçe, dibe ku xetere be. Ya karî na! Dakeve vir! Kî ye li wir? Min tu dît ya qerî. Min dîsa qezenc kir. To vêga kovî. Ez bawer im bi dîtina te kêfxweş bûm. Min ev qul di tariyê de nedîtibû û bi ketinê min xwe êşand. Ev şikefteke xerab e. Nakeve serê min ku tu kes zanibe ew li vir e. Vê sibê dema ez li cihekî xwe veşêrim digeriyam min dît. Kêliyekê bisekine. Ma te çawa ez li vir dîtim? Ez ji te digeriyam. Baş e, ez gelekî kêfxweş im. Tu fikra min nîne ez ê bi nigekî çawa ji vir derkevim? Te tu kesê din ê li van deran dît to vêga kovî? Nabe, ez tenê ehmeqê ser rûyê erdê me ku werim ciyekî wisa. Ne wisa ye qerî? De were. Tu re nîne ez rahêjim te. Em nikarin dakevin jêr. Ez herim alîkariyê bînim. Tu li vir bisekine, erê? Çavên tirsnak. Dîsa nabe. Tu her kî bi terî hevalê min lê ye nîşanî min da. Ez tenê dixwazim spasiya te bikim û niha ez karim alîkariya wî bikim û wî bibim malê. Hey! Her wiha gureguro rast bû. Bêyî alîkariya te min tu carî nikarî bi toveka ku ev di şikeftê de bidîta. Ev rast e, min hişt werî vir ya qarî ji ber ku ez te nas dikim. Tu jî heywanê daristanê tevan re heval î û hevalê te hevalê me ye. Min hevalê te dît radpelikî wir lê min tu carî nedît ew daket jêr. Her wiha min biryar da ez we bajom vir. Lê tiştek heye we şaş kir. Bi rastî ez tu carî neçûbûm hundirê şikeftê. Rastî? Gelekî ecêb e. Her wiha dema ez şikeftê de bûm çavê min dît yekê bû. Belkî hevalekî te yê din ê ku hê te wî nediye heye qarî, ew ê çavan bide zanîn. Wa, te sir çareser kir? Belê wisa dibêjim û min tovêga kovî jî dît. Pêdiviya wî bi alîkariya me heye. Wa, tovêga kovî dîsa pêdiviya wî bi alîkariya me heye karî. Careke din ez ê ciyekî çêtir ji bo veşartinê bibînim. Tê bibînî. Her ku tu xwe veşerî ez ê dîsa te bibînim tovêga kovî. Tu zanî ku ya dawî ez karim te bibînim. Belê, em ê we bibînin. Ez gelekî kêfxweş im vê carê te min dît. Gelekî spas. Çavê min î baş hene, tev ev e. Û her wiha hevalên min î çak ku rêberiya min bikin hene.